Ez gula baxê bihişta rojhilat im, di tarîka şeva reş im hilat im. Ji nav senga demê pişqî me îro, di tarîxê fire hatim ferat im. Hemî jînim dixwazim xweş vejînim, 1900 î şîn bûm mikat im. Birûşkim pir çirûşk û ew ewr û tav im, bi him him têm ji ezmanê welat im. Lehî me ez di ser hev re diborim, dixwazim nû bikim rêz û civat im. Birûşk û pêt û ar û kevnesoj im, ji pût û lat wila hot re şewat im. Disojim lê dikim ronî şevatar, çira konaye ev kar û xebat im. Di rê ve ez diçim lê seg diqorim, fidakar im li ser rêça welat im. Dixwazim ez di ser hev re bifûrim, xebat im şoreş im xweş kêferat im. Cîhan tev de wekî pengav û derya, tenê jêr wekî cok û qenat im. Bi daxwaz im ku serbestî dixwazim, wekî her kes xwedî qad û qelat im. Demokrat im dixwazim serbilindî, ji milet re divê şapatê hatim. Ev aya şehra Seydayê Cegerxwîn bû, pesnê xwe tê daye. Min got.